Destûra Xwedê û Tawusî Melek çax û saxiya we baş be gelî temaşevan û guhdarên Çarpel Medya yên rêzdar hûn gelekî bi xêr hatine bernama danesîna Êzdiyatiyê. Hêjayan berê ku ez dest bernamê bikim ez ji Xwedê hêvî dikim ew hemû kesên ku ji bo bawerî û netewa xwe yên ku di erdhejê de jî roja şeşê meha Sibatê 2023 de jiyana xwe ji dest dane û ew wan bi dilovaniya xwe şad bike. Ji kesên birîdan re jî dibêjim derbasî be û Xwedê Xwedê sebrê bide kesên birîndar û xesar dîtine. Her wiha Xwedê xêra hemû kesên ku alîkarî ji bo piştgiriya mexdûrên erdhejê erdheja li Bakur û Rojavayê Kurdistanê re şandine wê bişînin qebûl bibe. Qebûl bike. Belê ez vê cejna Xidir û Elyas li hemû gel, oldar, feqîr, çilegir û xilmetkarên ku rojiyên Xidir û Elyas girtine, rê û rismên îda wan çê dikin, çê kirine, pîroz dikim. Her wisa jî cejne bi taybetî li hemû êzdiyan, temaşevan, guhdarên Çarpel Medyayên rêzdar û hemû Kurdistaniyên ku ji pîroziya Xidir û Elyas an jî Xizir bawer dikin pîroz dikim. Niha jî dibêjim şêxê min Şêx Melo Mîrza Kerem ke şêxê min tu jî Îda Xidir û Elyas gotina xwe bibêje berî ku derbas bî ez vê cejnê cejna Xidir û Elyas li te û malbata te jî pîroz dikim tême destê te şêxê min û tu gîsa dîsa dîsa gelekî ser xêrê ser çavar û ser serê min re hatî da vê bername danesîna êzdiyatiyê. Kerem ke şêxê min tu jî ji gotina xwe ya ji bo pîroziya cejnê pêşkêş bike û dû re jî bi xêra navê Xwedê û Xwedanê xwe sê sebeqe qewlê qewlê di emrekî de ma emrekî da de mame bibêje. Kerem ke şêxê min. Li ser sera û ser çava jî pîrozbahiyê li te dikim û li malbata te dikim û li bernama te dikim û her însanê teawunî ev te re kirî li ser vê bernamê û ez pîrozbahiyê li muşahidê te jî dikim hec însanên me guhdar dibê û ez pîrozbahiyê li her kesekî guhdariya me jî dike û cejna Xidir û Elyasa cejneka îlahî ya, cejneka girêdayê rubûbiyê ya, cejneka elba Xwedê Teala bi xatir a, cejneka kevnar a. Xidir û Elyas hatina erdê Xwedê bi gelek renga û derbas bûna û her du du meleke ne ji melekên Xwedê. Û qewl jî pê şehde daye û berî ez bikevima zincîra qewlê xwe jî da ez dixwazim ew însanê li zilzilatê li welatê Rojava li welatê Roja Rojhilata Navîn qedera wan gehayî û ew şixul li wan qewimî çoyne rehmetê. Xwedê û Xidir û Elyas rehmekê li pê wan bişîne û cihê wan bike ceneta Xwedê û em saxiyê, silametiyê ji birîndara re jî dixwazin û Xwedê xêra wan însanan qebûl bike, ew însanê xêrateke wan şandî, ew însanê cileke wan şandî, ew însanê pereyekî wan şandî. Û Xidir û Elyas barê ketî li erdê nahêlin û gelek cara binê derdê êkî çendî mezin bê derdê meztir dinyayê hene û gereke yek dîm şikrîna xwe ji Xwedê bîne û yek xelefa xwe ji Xwedê bixwaze. Em ê bêjin ê çoyî xelef li Xwedê û ê mayî Xwedê bisitirîne û ê xêrek xêratek kirî Xwedê xêr û xêratê temama qebûl bike. Careke dî jî em ê bêjin cejna miletê xwe temama em pîrozî dikin û em ê bifetilin ser. Qewlê pîroz, qewlê lahûtî, qewlê mîtafîzîkî, qewlê kewnî, ev qewlê te daxwaz kirî navê wî qewlî qewlekî dibêjine qewlê emrekî da mama yanî li emrekî de mama. Ev qewlekî pîroz e, qewlekî ji kewnê, ji dîwana rubûbîtiyê, ji meleka xeberê da, ev qewlekî boş e, qewlekî dirêj e, zêdeyî 41 sebeqe ye, bawer bike sebeqê wî talî her sebeqekê qasî qewlekî hene. Hemanê te daxwaz kir em ê li xatira Xwedê û vê îdê û Xidir û Elyas em ê di sebeqa ji qewlê emrekî da mama bi xêra navê Xwedê û Xidir û Elyas em ê bi rêz kir ji muşahida re ji dinyayê re xelk lê guhdar bibe zanibin Xidir û Elyas kîna û sir û kirametê wan çîna û çawa tên û çawa çên û camêra gotiya ava heyatê vexwarina û ew saxên navê wan El-Hey. Ev destûrî Xwedê, destûrî Xwedanê ilm, sebeqeke pîroz ji vî qewlî kerem kiriya û dibêje ez birme dîwana padşahê min ê celal min li wê derê dîtin xweşî û şayî def û şibab şaz û wetar 70,000 xas û qelendar kursiya siltan êzî sekiniye li ser nûriş kesk û sohr û spî û reş xumar jê tê bêhna xweş misk û enber semsûn û halhal beybûn û reş rihan. Min dî di çawîşî bi xedem guhar rawestan hilê reşî li beşna wan bi şaya wan digerê kas yek Xidir e yek Elyas. Got bila bên Xwedan îman, xwedan erkan biçine dîwana siltan êzî bikin seyran. Çi seyran heye li dîwana bi nûr, kasil nêv wan de digerê şerab li tuûr, kasiş qudretê dolîş direke mexmûr. Saqî siltan êzî da padşayê min ê xefûr, min wê dîtin xweşî û şayî def û şibab exler û tembûr. Ew cindî çine dîwana siltan êzî destê wan de heyne erzihal û mişûr. Ev sebeqet bû. Sebeqet wê. Xidmet qebûl şêxê, seheta te xweş, Xwedê xidmeta te qebûl bike. Û ez niha dîsa dibêjim belê temaşevan û guhdarên hêja heçqa ez bi xwe ne ilimdarekî êzdiyatiyê bim jî ez ê îro li gorî êzdînasîna xwe hewl bidim hinek ji wan serhatî, çîrok, bîr û baweriyên ku ilimdar û oldarên êzdiyatiyê li ser keramet rê û rismên cejna Xidir û Ilyas di bin bandora desthilatdarî û hukimdariya dagirkeran de nas kirine şîrove bikim. Ez bawerim kî ji we berhemê min xwandibin, ew dizanin ku min hêja ji zû ve di gelek rûpelên berhemên berhem û vîdeo klîpên parvekirine gotiye, Bingeha pîroziya kevneşopiya Xidir û Elyas hîna di wexta şaristaniya ku Êzdiyan li ser erdnîgariya Kurdistanê dest pê kiriye de peyda bûye. Lê mixabin piraniya ol û miletên Mezopotamyayê ev kevnarî û pîroziya kevneşopiya cejna Xidir û Elyas ji xwe re birine. Gelek serpêhatî, çîrok, bîr û bawerî li gorî dîroka desthilatdarî û berjewendiyên olên xwe bi ser ve zêde kirine. Ez gelekî xemgîn im ku min heta vêga nikaribû di berhevkirin û berhemên xwe de li ser rastnivîsa û ser wateya navê Xidir û Elyas rawestim û hinek zargotinên ku dagirkeran bi hukimdarî û ji bo berjewendiya xwe xistine nava wê hişên me êzdiyan zelal bikim. Lê ez ê niha hewl bidim li gorî lêkolînên xwe û bi alîkariya ilimzanê me yê rêzdar. Şêxê min Şêx Melo Mîrza wate û pîroziya îlahî Xidir û Îlyas zelal bikim. Rast bêjim û gelek ji we jî dizanin ku min di berhemên xwe yê hatine weşandin de gelek caran peyva Xidir Elyas û Xidir Nebî bi kar aniye. Vêca ez ê niha gihîştime wê baweriyê ku peyva îlahî navek ji navê Xwedê ye û ev peyva îlahî di nav dem û dewrana de bûye hatiye bûye Îlyas. Kesekî ji me nikare bibêje ka kevnarî, rojî, cejna Xidir û Elyas çawa û di kîjan tarîxê de dest pê kiriye. Gava min pirtûka xwe ya bi navê Danesîna Dîroka Welatê Xaltan û Zoro Axayê Êzdiyê Xaltî berhev kir, hingê elimdarê Şengalê birêz Elî Cirdo gote min, Ez li virê îda wî û Feqîr Cirdo jî pîroz dikim, diçim destê wan ê ka radinîsim û saxî silametî ji wan re dixwazim û cejna malbata wan jî pîroz dikim. Belê şêxê min, belê Feqîr Cirdo, Feqîr Elî Cirdo gote min, hingê ji xwe di kitêbê de, pirtûkê de jî xuya ye, Ezdaniyên kevn gotine îlahiyê adî heye. Îlahiyê adî melekê rojperestiyê bûye. Wê gavê îlahiyê Sên yê bi navê Melik Şêx Hisên, îlahiyê Şems yê bi navê Melik Şêx Şims û îlahiyê adî bi navê Şîx Adî bûye. Vêca gorî ez ji van gotinên birêz Feqîr Elî Cido fam dikim, gava pêşiyê me ezdayên ezdayan bawerî bi meznaya Xwedê û mileketa û hêzê xwezayê bi navê îlahî nas kirine pê ve, ewan dû re dewsa peyva îlahî de jî peyva Îlyas nas kirine. Ev dîtina min e. Ji wê naskirinê pê ve ewan dû re dewsa peyva îlahî di dewsa Îlyas de ji bo têgihîştinên hêz û meznaya Xwedê, milyaketa û nasîna xwezayê bi kar anîne. Wekî ku me ji gotinên Feqîr Elî Cirdo daxwanê kirin. Dîsa ez jî weke ku rêzdar Feqîr Cirdo bi xwe gotiye û dibêje bawer dikim eger batinî bivê çêke wê çê bibe. Ev kar û ba ev baweriya me tev ser batinî ye. An jî weke ku pêşiyê me gotine gava îlahî bixwaze ew ê dikare dinyayê di kûreya derdiya re derbas bike. Vêca birêz Şêx Hêm Şêx Melo tu dikarî bi xêra navê Xwedê û Xudanê xwe niha çend sebeqan ji qewlê Nasredîn û an jî qewlê îmanê ji me û temaşevanê me re pêşkêş bikî li ser van bingehê baweriya me û batiniyê. Dibêje şûrek jê dibahdinê 366 alim tê dikin xwendinê li ser sekiniya Siltan Êzî Baqî ji nûra êkîtin. Li wan dergeha li wan qapiya Hizret lêd bû melek li adiya mêreş ber bir maş û can baqiya. Melek el-Adî li vê derê derket li dergehê rubûbiyê, li dergehê esmê navekî giran e, sirreke giran e. Dibêje ya Rebbî tu îlahiyê dêm duristî, tu îmamê bi te diperistî, tu bînberê şar û mestî, aşiqê pir wesfetî, Aşiq tûy, maşûq tûy, nazil tûy, menzil tûy, ruhê ruha gehwer tûy. Misbah ji dura qudretê, misbah ji dura ekbera, aşiq û maşûqê li bera, li pê wê sirê bûne muştera, saha dila nûr naretê. Ya Rebî tu melekê cengil hewayî, tu wê difirî weke bayî, tîl nêbe zikr û semayî, her weke Zikrê te nûr dite tê. Navekî ba ye ba ev ba. Heke ba ji dinyayê derket. Mexlûqek namîne li dinê. Na însan, na heywan, ne nebat. Ev navekî roj e. Heke roj ji dinyayê derket du deqîqa dinya xelas. Qewl boş in û sebeqê medîhê Xidir û Elyas tê re derbas dibin boş in. Dibêje cindotî rênas me şerab divê ij kasa xas. Ij wê hewdê milkê Xidir û Elyas. Dibêje paya xwe bike milkê Xwedê de. Tê çawa paya xwe kî milkê Xwedê de? Tê çawa bî? Xwedê yek ey bê şirîk ey bê heval a. Hema ev rê jî daniye. Ji qewlê bin Xidire herfeke min e ferem. Hincî mêrê girîvana rastiyê li ber e, şikrîna wî mal e û ser e. Şeref deng dike bi asasa, fehm xweş qiyasa, Xidire aniye Elyasa. Li vir de bûyîna di baz û bi dinyayê ketina wê hingê li qewlê baza jê re şehde ya. Xidiroyê Xidirî hîmeta Qadirî li vir de belê. Ez lêborînê dixwazim şêxê em ê berdewam bikin eger destûrê bidim ez çend gotinê jî têkeve navê ez destûrê dixwazim. Bica ez niha ji ilimdar û oldarên êzdiyatiyê yê ku li ser mezinaya sir û batiniya êzdiyatiyê û dîroka civaka êzdî ne agadar in, ne zane ne, hêvî dikim, lave dikim ew bes êdî qalan efsane, destane, çîrok, mesele, ayet, lêkolîn, berhem û dîroka ku alim, zana, nivîskar, partî û rêxistinên dagirkerên Kurdistanê ji bo armanc û berjivendiya desthilatdariya xwe mezinaya sir û batiniya êzdiyatiyê wekî niha Şêxê em kerem kirî bi sebeqa daxwanê kirin, berevacî kirine û nivisandine bikin. Lave daxwaz hûn jî bizanibin, ez dibêjim lewma daxwaz dikim hûn jî bizanibin em ê di vê bernameyê de cî nedine van efsana, van çîroka, van destana, van meseleyê ku dagirker û dagirkerê Kurdistanê ji bo armanc û berjewendiyên desthilatdariya xwe xistine nava hişên me êzidiya bikin. Em ser wan nasekinin, biborin. Wextê me kêm e. Ez hêvî dikim hûn daxwaz û pirsên li ser van serpêhatiya ji me nekin. Belê weke me di qewlê ku rêzdar Şêx Melo de jî got û dîst û bihîst, pêşiyên me peyva Îlyas û hemû gelên ku bi zimanê xwe jê re gotine Îlya, Îlayo, Elias Zade, Xizir, Elias, Mar Çelçîs, Xawaja Xidir, Xawaya Xidir û her wekî dinê bi zimanê xwe û bi li gorî baweriya xwe ji bo nasîna bawerî û serametê sir û keremetê îlahî xwedanên zindîbûna xwezayî, keskayî, çandinî, çandinî baranê Evîndarî, aremî, qawetî, qismet û tenduristî wekî xêra wekî xefûrê riya gazî, rizgarî û her wekî din bi kar anîne ji bo berjimendiyê xwe. Ez baş bawerim şêxê min û temaşevan û guhdarên hêja Lêborînê dixwazim eger di vê bernameyê çend gotina zêde biaxivin lê pêwîst e em bibêjin. Wext hatiye em bibêjin. Pêşiyên me êzdiya navê îlahiyên xwe yê kem ku digotin wiha in, îlahiyê Şems, îlahiyê Sin, wekî îlahiyê Adî û her wekî din kirine ji di dû re dû re navê van xwedawendê me yê kevn û bi hezarê sala kevnar bûn ji bin di bin bandora ol û desthilatdarên cînarê xwe de navê milyaketê me kirine Ezrayîl, Cibrayîl, Mîkayîl, Derdayîl, Şemqayîl û Esrafîl û her wekî din yanî. Eva di vir de jî xuya dibe ew peyva îlahî ku me îl dest pê kiriye tenê ji bo bandora xwe di ser me deynin, ser. Pêşî bîr û baweriya me deynin, ewan di navê milyaketê me de dawiya xwe de, dawiya navê milyaketê me de bandoriya xwe danîne. Yanî li peyva her navekî îl danîne û îl jî ji desthilatdariya wan xwedawendê ku ji xwe re kirine îlahî û an û îlahî û an jî wekî me kerem kirî me got yanî em naxwazin navê teva li gorî zimanê wan û çanda wan bêjin. Ewan jî wisa ev nava li bi ser ev kîta bi ser navê Ezraîlê me milyaketê me zêde kirine. Ez ê li virê bi destûra şêxê xwe dîsa mînakekê sebeqeyekê Deha me ya êvarê de ku vêga hê jî tê gotin ez ê bibêjim destûra te ve şêxim. Dibêje ya Xwedê tu me bidî xatirê Ezraîl, Cibrayîl, Mîkayîl, Derdayîl, Şemqayîl, Ezazîl, Esrafîl. Ew in her heft milekte kibîr berî xas çendî bedîl di destê wan de miftî kilîl. Ew jî wan e li ber Hezreta Melkê Celîl, birênin Celîl, yanî tevaya peyvê me jî bi xwe ve girê dane, îl pê ve girê dane. Bêje ez niha Rêza Şêx Melo daxwaz dikim û hêvî dikim tu jî kerema xwe bi xêra navê Xwedê û Şîxanî zanîna xwe ya li ser navê meznaya îlahî wekî çateberî vêga di qewla de sebeqa de ji da xwanê kirin bibêjî û ka rojî û cejna Xidir Elyas çawan di kîjan wextî de dest pê kirine û bi xêra navê Xwedê şêxê bi xêra navê Xwedê xudanê xwe çend sebeqa ji qewlê qataniyê jî kê pêşkêş bike kerem keçê. Serçava dibêje îmanem çi nîşana na erd hebû na esmana na behr hebû na bunyana çendî me daha bi te dim bi nîşan çendî me daha bi te dim ji berî lûh û qelema ji berî Hawa û Adema berî hingê bi 9000 salî ez ê li ba bim. Berî hingê bi 9000 salî ez ê li wê bûm, ez ne ji bab bûm û ez ne ji dê bûm, ez ê li ber kirameta Mewlê bûm. Birima ber kirameta wî Mewlayî, dame destê wî hostayî, ji me re çêkir xweşî û şayî. Xweşî û şayî ji me re çêkirî, birima ser terîqa faxirî, hey Xidiroy bin Xidir. Xidiroy bin Xidir, kasek daye min bi Hidir, min vexwarî bi nav û dikir. Wê vê carê hew kevnartirê dibê, ji kevnariya cejnê nayê wesifandin. Ev rojî li esmên çêbûna. Heke tiştekî ma bivê em xwe bixwazin bêjin, çima dibêje çilê erda çilê esmana. Yekê niha pirsekê bike bêje pa gelo xwarin û vexwarinê li esmana heye, ez ê bêjim a marîfetek hebû. Ev wê marîfetê dikirine çilexanê de. Mene heta roja îro şêxê te li çilexanê de çê nabê bê te fito besê xwe. Çima? Îlmdara got bo xwedanê wî ney pê re ye. Xwedanê wî li çilexanê de ye. Berê li esmana çilexane çêbûya, dû re çile li erdê çêbûya. Rojî li esmên çêbûna, dû re li erdê jê elmîna. Dibêje ema Xidir na dibêjî ew neqîbê mêra ye. Çima ne neqîb? Yanî serwerê mêra ye. Serwerê mêrê di behtinê bûya. Dibêje şeref deng dikeş asasa fehm xweş qiyasa Xidira an Elyasa Xidiro Xidirî qîmeta Qadirî. Ez li wê mixarê daman ma. Ev ev lalişê mana ziyaret û silavgeha Xidir û Elyas wa lalişê ya. Çima ne xilmetkarekî lalişê derê kamîra vîdeo nadê tê û ji milet re li ser silavgeha Xidir û Elyas napeyivê. Ez li wê mixarê daman ma meqlûba û mergeha ew e cihê meqama qedem geha Xidir eleyhî selam. Mîr Xidir bû mîrê dinê û axretê. Çi got? Mestir nebû. Wî mutî dikire Seyid Ehmed el Kebîra. Çaxê çêl şêxê Bexdayê hatîna ser Şîxadî bi ceng, çima Xidir bûya serwerê neqîba, wî ta û mitî kirine bi kirameta Xwedê û Şîxadî, ew her çêl mêrê hatîna ser Şîxadî. Û borê wan şêr û qamçiyê wan mar û raserî serê wan qelpê ewra û çaxê navê şixadî kirina istixbêr. Wesfê wî nayê wesifandin. Ti car û ti caran ne katib û ne bahith ihtirama mujtema ma re û ne şair nagehna vî wesfê îlahî qewlê me jê xeberê da. Ev qewl bavêt ma, kalêt ma, cidêt ma, feqîrê bi xerqa, bavêt wan, kalêt wan ev qewl saxlemî hilgirtin û kirine destê wan û kirine emanetê ji wan re. Ev ne şolê çîroka ya û kîtaba ya û salfa ya û serhatiya ya. Heke li salfa û çîroka digerin waha kitaba Qisas el-Enbiya nivîsîne. Waha kitaba Cami' Keramat el-Ewliya waha kitaba Tabaqat el-Sufiya. Çend temam tê de gotina û zikirkirina. Em pê tîşin çaxê ilimdarekî ma mesderekî xwe kir bê Qisas el-Enbiya û bê bike çîrok û bike gangal ê çima li qewlê xwe ve nagere. Qewlê wî dibêje. Dem destê te xilmet qebûl Xwedê û sicadê ji te razî bin xizmeta te qebûl be. Em ê berdewam bikin bi destûra te ve dîsa ez çend gotina ez jî bibêjim. Belê hêjan weke ku min hergav gotiye mixabin ez ne ilimdar im û oldarekê ziyatiyê me ez xwe mirîdek im. Ez lêborîna xwe ji we hemû xwendevanên birêz dixwazim ku min di berhemên xwe de peyva Xidirnebî bi kar aniye. Min bi xêra qewl û ilmê ku vêga rêzdar Şêx Melo Mîrza gotî û berî niha bi meha ji min re dibêje fam kir ku Pîr Nûh jî gelek beriya ava tofanê rabe de bi sir û keremetê xwedawendayê ezdatiya kevn ya ku navê Xidir û Îlyas tê de hebûye bawer kiriye. Bi dîtina min dibe ku Pîr Nûh piştî ava tofanê navê kurekî lawê xwe jî navê kurê lawê Sem kiribe Elyas û dû re Elyas jî navê kurê xwe danîbe Xidir. Ez ji xwe gelek ji we birêzan jî dizanin ku Pîr Nûh ne pêxember bûye. Wekî Şêxê min kerem kirî bes e ji ber ji wan çîroka berdin. Lê hinek rêberên olan dû re li gorî bawerî û berjewendiyê xwe gotine pêxember bi ser navê Nûh vekirine. Niha nava gelek zargotina me de tê gotin weke Nûh pêxember. Êdî divê em ji qewlê ku hate pêşkêşkirin bawer bikin û ji pêşiyê xwe bawer bikin û ne ji çîrok û efsanê ku xelqê ser me dizane. Her wisa min bi xêra van sebeqê ku rêzdar Şêx Melo Mîrza ji qewlê di emrekî damame di destpêkê de got fam kir ku ez baş bawer im gelek ji wê dizanin gelek ji we jî dizanin. Di baweriya êzdiyatiyê de nebî jî tune ne û tunebûne jî. Em çima vê peyva nebî bi Xidir ve vedikin? Yanî Xidirê ku kesayetiyekê be ew dibe Xidirê nebî. Bes Xidir an Îlyasê bi navê îlahiyê me be û em rabin bêjin nebî wekî kerem kirî şêxê min û hemû ilimdarê me kerem dikin ez têm destê wan ê ka ez xudanê wan baçî dikim malê wan ez hêvî dikim em guhê xwe bidin van camêran. Lewma ez êdî hew bawer dikim ku milyaket an jî xwedawendekî bi navê Xidirnebî hebe. Di bingeha êzdiyatiyê de li gorî van zanînê xwe û van ilmê ku vêga camêra ser singê xwe hiştiye û ji me re kerem dikin dibêjin ez êdî bawer nakim ku navê nebiyekî me hebe ku em jê re bêjin Nebî Xidir û bibe pêxember û em wî ji xwe re têne xwedawenda ku pêşiyê me qet jî wî nekirine. Vêca ez ê belê min xêra ilm û qewlê ku rêza Şêx Melo Mîrza eva serê demeke dirêj min re dibêje fam kir ku Xidir û Îlyas ji xwe berî vêga di qewla sebeqa qewlê xwe de jî got kerem kir, Xidir û Îlyas milyaket in birê min, xwişkinê min o. Bes e, ewanê ka ne kesayet in. Belkî di di şiklê kesayeta de werin xweşanî me bidin ez ê vegerime ser wê jî. Di dîroka hatî nivîsandin de eşkere dibe ku sir û keremetê Xidir û Êlyas 4000 salan berî bûyîna Îsa pêxember derbasî nav baweriya Sumeran bûye û dora 10500 berî zayîna Îsa jî di serhatiya destana Gilgamêş Enkîdo de jî tê xwanêkirin û em ê ji ber wext wekî me gotî ne mesela me ye ne giringiya me ye ku em rabin destanê li vê dekê ji we re pêşkêş bikin. Ji xwe di zargotina me êzdiyên xaltî de jî tê gotin kaş kal û pîrê me xaltiyê bipirsin ji kerema xwe ê ku vêga hîna li dinyayê ne hîna li jiyanê ne. Sir û keremetê Xidiriyas li serê kela Mêrdînê hebûne. Li serê kela Mêrdînê diyar bûne pêşiyê me xaltiya derketine serê wê kela Mêrdînê û berê xwe dane Xwedê û îlahiyê xwe Xidir Elyas û diha û daxwaz kirine. Û lewma hê jî gelek dapîr û karepîrê me bi sir û keremetê Xidir ser Elyas serê kela Mêrdînê an yên binê Mêrdînê son dixwin. Sonda me, sonda wan kalepîrê me jî şêxê min hêja bi wê sondê ye yanî. Dîsa sir û keremetê Xidir Elyas vêga hê jî weke nîşana êzdiyên Şemsanî ez bi xwe neçûme lê ez barim bi dehan kesên me temaşe û guhdar dikin bi dehan însan çûne navê bila kerema xwe guhdarî bikin. Yên Şemsanî ku bi 2000 sal beriya bûyîna zayîna Îsa di nava perestgeha ku îro jê re dibêjin Dêra Zaferanê. Ev jî dikeve dora 3-4 kîlometre rojhilatê Mêrdînê weke sembola baweriya rojê danîn. Yani pêşiyê me ew parêzgeh ji xwe re weke ciyê parêzgehekê bi kar anîne ji bo rojperestiyê, ji bo duhakirinê, ji bo erf û edetê xwe jê re sicûde bikin ew der anîne bi kar anîne. Ew kesê ku ji min gotinê min bawer nakin bila kerem bikin herin îro li nava Dêra Zaferanê birênin û nîşanê Şemsaniyê li wê derkê şikir Xwedê re hên zindî ne û heta dinya ava be batiniya êzdiyatiyê jî her zindî mîne. Lewma ez baş bawer im dema lêkolînan lêkolîneran dema lêkolîner di salê 1800 yên beriya zayîna Îsa de ji dapîr û kalepîrên me xalkên êzdî bipirsiyana yê ku li hingê li der dora Wanê herema navçeya Payîzava ya ku vêga Tirkî jê re dibêjin Gurpinarê û gundê Aspaşîn yanî cihê hespa dibêjin îro jê re dibêjin Tirkî jê re dibêjin Çawiştepê ku hingê ji bapîrê me bipirsîna bapîrê me bi kêf û bi eşq û bi dil bigotina di zargotina xwe de bigotina belê Xidir û Elyas timî tevî cil bergên spî weke weke siwarê hespê boz hatine hawara me ve. Lewma hê jî di nav zargotina de me de jî tê gotin û li her deverê ku êzdî jî lê dijîn tê gotin ne navayê xaltaniyê tenê de Xidir û Elyas siwarê hespê boz miraz bexşin. Ez baş bawerim ku Xidir û Elyas bi cil û bergên spî û siwarê hespê boz bi şiklê Baba Dewrêşî an jî weke Loqmanê Hekîm çend caran hatine xewna geleka ji we birêzan, we temaşevan û guhdarên me jî. Ez hêvî dikim hûn jî bi ser xwe werin û bibêjin ka we dîtine xewn dîtina na. Wa hîna gelek gelek mînakê din yani şêxê min mibûre min dîsa axaftin dirêj kir ji xwe me got yani xanê dibe ku Xidir û Elyas ne keseyetin lewma bawer nakim ku Xidir û Elyas bûne şîretkarê Hemûrabî li gorî gotina camêra. An jî bûne xelmetkarê Aleksanda Îskenderê Çarqorne an jî yê ku jê re dibêjin Îskenderê Mezin wî re çûne ava jiyanê anîne çûne jê re nizanim werhasil li gorî çîrokê wan ê ka. Diyar an jî mixabin hatin gotin hê jî nav me de tê gotin dibê diya Xidir Elyas û diya Îskenderê Çarqorne xwişkê hev û hev û dinê bûne. Xulama cidê we me, xulama ilmê we me, xulama zanîna we me û li van çîroka bes ji me re bêjin. Ez hêvî ji we dikim. Xidilyas, Xidir Elyas û Xizir ji birçiya re neçûne ji birçiya re neçûne qalînokê mala xwe de mayî nexistine pêxûn. Ew ne kesayetin ku herin li ber şewatekê tiştê li ber şewata ke zalimka zilimkara û hikimdara agir berdavne derekê û herin li ber waneka bermayê wan bixwin. Ew xwedawendê wan zilimkara ne çawa zilma xwe zilma wan li ser wan de jî hilweşandin. Bigure Şêxê û bi temaşevanê me gudar û rêzdar hêja di mezinaya batiniya Xidir û Elyas de di wextê Mûsa pêxember de em bêjin berî zayînê 1700 de jî hatiye kifşkirin û dibe ku İlyas di wir de jî ne kesayete yanî İlyas di wir de jî milyaketeke, sireke, kerameteke di wir de zanîna xwe wekî baba dewrêşekî, wekî îlahiyekî kerametê xwe dane Mûsa. Eger ku wextê me hebûna min ê vê re bigotina ka çima em êzdî hê jî sê telaqa son dixwin an dibêjin qewlî nebî sê car in. Lê mixabin wext de vê de ez têm dawiyê kekê min ez niha ji Rêza Şêx Melo mêza lave dikim ew bi xêra navê Xwedê û Şîxadê dîsa ji ilmê qewlê Xwedê bi taybetî jî ser Pîr Nûh û baweriya Pîr Nûh di beriya çend sebeqan ji qewlê Mûsa pêxember re jî qewlê Mûsa pêxember û Xidirê zindê mînaka bide me. Kerem ke şêx min. Bibêre. Qewlê Xidirê zindê miş feqîrê çe Şengalê pirsî û min telefona wan kir û min camêr nişandin ew camêra feqîr mielimê di mana qenciya wan em ser ma ketiya şîret û wesêt û nesîhet û her tişt em elimandin û ev qewl û ev ilim dane me û kirine emanet û wesêt kirin û mala wan ava wan ev ilim bi saxlemî hilgirt heta vî wextî heke ne ji wan ba nuha berî nuha li gelek aliya re tevlî hebû do kiribû lê qamûs nebû hilit girt. Gotina min got Xidirê Senda got ji xwe re neke rasmal. Got li nêv kulturê di me de, nêv qewlê di me de, li ba kal û bavê di me ev qewl nebû. Heke heba wê dabana me. Ev qewl nû hatî elifandin li kitabê di muelifa de ya. Û ev qewl li kitabekê di kitaba de katiba neşirandiye jî û kirina qewl û gelek hene teamilê jî pê dikin. Ema Xidir il qewla re derbasê dibe Xidir Mîr Brahîmê Adema Derwêş Adam çaxê çoyî ba Mîrê Xoristanê û telbek lê kirî got here dura ji min re bîne ji behrê. Dibêje tu bidiye xatira Sira û Kasa, Xidir û Elyasa, Derwêşê şêv bi roj dikin xilmetê taetê îbadetê. Yek jê Derwêşê erda bû û yek jê Xewasê behra bû. Li vir de Mîr Brahîm lê bûye mêvan. Çaxê çoyê ba Derwêş Adam û Derwêş Adam Mîrê Xoristanê, Mîrê Xoristanê gotiye tê here dura ji min re ji behrê bîne. Heke tu dura neynî serê te tê ço got keça min a şertaye ne nextaya. Ê got ê got Mîro heke te heye bawer û yeqîna. Heke te dur divên ez ê ji te re înim ji behra bad buniyêne. Heke te zêr û malê dinê divê ji dinê ya ez ê înim ji te re. Ço çaxê ço dibêje derwêşê me xasa ji ba yar û birayê axretê bi xwarî kasa qesd kir ço bû dîwana Xidir û Elyasa. Çaxê ço gotê li wê çaxê ço ba behrê ba Xidir got Xidiroy Xidirî hîmeta Qadirî tu derwêş Ademî tu vê neqlê li min fidirî yanî got vê neqlê tu bi min muhtac bûyî kerem ke tu çi dixwazî gotê got tu re ji min re bîne ji behra ban bunyêne û heke tu dura ji min re neynî ez ê pêş nederî dura ve serê xwe li ser qesra Riçê çê deynim serê min tê çû. Li vir de dibêje tirsa Xidir xofa Xwedê ye. Bi çepilê Derwêş Adem girt û teslîm kire behrê ya. Derwêş Adem li behrê kire gazî. Çi qas mexlûq hebû li behrê de serê xwe tînin hevrazî. Got kerem ke tu çi ji me dixwazî. Got dura ji min re bînin ji behra ban bunyê ne. Çi qas mexlûqî li wê bû her yek hat û nihîşî behrê bû. Her yek hat û direke li dê bû. Derwêşê me yê bab dira ji wan dira hilgirtin sê dira anîn teslîmî destê mîrê Xoristanê kirin bi sira. Li vir de em ê dev ji vê çîrokê vê qewlî berdin, mana wê çi ye? Mana wê qewl îsbat dike Xidir xewasê behrê ye û Xidir pê ve hatiye. Na hema li wê derê sekiniya dîm herezê behrê ye. Pê ve hatiye Xidir û Elyas tim û tim, daîm û daîm harîkariyê dina barê ketî. Daîm û daîm harîkariyê dina heqiyê. Ê neheqî lê hat banga xwe bi wan bangê pê ve tên dahil bin. Li wê derê arîkarî da yê dê da Derwêş Adam ji destê Mîrê Xoristanê xelas bibe parîkariya dura. Dê kerem ka binê çi Xizmet qebûl şêxê min Xwedê ji te razî be, xizdanê te ji te razî be. Temaşevan û guhdarên me yên hêja rêzdar ûnê li me biborin ji ber giringiya vê îdê û zelalkirina îdê em ê lêborînê ji we dixwazin em ê nikaribin silav û peyamê we şandî wekî silav dibînim eger pirs hebûna me ê bersiv bidana lê saeta we xweş û spasiya we dikim gelek gelek malî ava ku hûn li me guhdarî dikin û em jî kêfxweş in ku em karibin xilmetek di vê xilmeta ku em dikin de hinek zelalbûnê berdine ser ol û erkanê xwe. Belê Şêxêm Şêx Melo hêvî dikim êdî ji bo nasîna pîroziya Keneşokiya Xidir Ilyas di qewlê Şîxadî û Mêra de jî wekî me bihîstiye ji Kerem kî ka çend sebeqa ji wanê ka jî. Ser çava te dîl pêşê de me got borê wan şêr bûn qamçiyê wan mar bûn. Çaxê mayne li wê derê Borê wan di sê roja bê nan, bê av, bor birçî bûna û qamçiyê wan jî mar e. Pavêca pê fekirîna gotin hatin şêxê dirazim li gel hev û dot nazin alîka yanî êm, alîk yanî êm, êmê şêra şîxa dîxwazin. Wê dibêje Xidirê Neqîba, Xidir kete santê de, gotê go padşayê min oy hebîba, şêra ji te divê nesîba. Yanî binê çawa şîva zilama lazim a, nêvroja zilama lazim a, a bo redwan jî lazim a. Xidir we dikira raya, li pê Şîxadî rawestaya, got ezîzê min alîka A şêra gaya ya çêla ya gaya. Şîxadî wet kira firwara çêlek ibnê şêra vet hinara û mirîşkek ibnê mara vet hinara. Çaxê pê hisyan got çêlê ne şêr hêlan mirîşkê ne mara. Ew jî bi firwar û kirameta. Xwedê bi Şîxadî bi serweriya Xidir. Nav neqîba bûye beyana wê di heyirîn de maye. Borê di me çûn, ew me çawa vegerin peyaya. Çaxê pê hisiyan çêlekê her çêl şêr bi qoça kuştibû. Çima dibêje mocê di behra têna zor merkeb serê xwe lê hilta bêna. Gava dikevine behra Şîxadî gişt di meh di dimêna. Erê destûr şêxê destûr şêxê xidmet qebûl be Xwedê ji te razî be ez bi şekil gotina te bibirim qewlî dirêj e em zanin tenê me bi çend mînaka bibêjin çend sebeqa bêjin eger tu kerem bikî ji qewlê miskîn û jaro jî di sebeqa sebeqeyekê pê ji me re bibêjî ji kerema xwe û her wisa dû re jî qewlê îmanê tu kerem bikî me gotibû ka wînakê jî di sê sebeqa ji bo xwendevan gudarê me hêja zanibin em ilm pêşkêş dikin em ne em ilmê em ji ilmê îda îro cejna îro pîroziya îro ku bi her û her batiniyê de bûye batinî maye em ji wî ilmî xeber didin. Ez lema hêvî û rica ji temaşevan û guhdarê me dikim ew jî bi sebir bin û ji kerema xwe guhdarî bikin. Kerem ke şêxê qewlê miskîn û jar. Ka alim, ka enbiya, ka heşem, ka ewliya li nêva axê bûna tewtiya. Navê mirinê bigine ji bîr ka xasê li ka nebiyêt eshabê jîr ew jî çona nêva ax û bar navê mirinê ji xeyal bikin. Li we fer bûya hûn xêra bikin berî roja we ji vir bibin. Berî roja ji malê we dibin cihêl, desta ji çakiya mehêl da we bibina wê bihuşta ji dêr. Qewlî boş e Mam Kemal. Belê saet xweş birê îmanê de te. Tamam Xwedê ya. Em ê çend mînakê jî ji we daxwaz bikin ji qewlê baza te kerem kir te baza pêşeref kir ama nizanim tê karibî dîsa her wisa qewlê qewlê kaniya mara tu karibî ji xêra miriyê xwe em dixwazin çend sebeqa wisa berguhê temaşevan û xwendevanê me bibin ku em îmana xwe bi qewl nas dikin bi rastî jî em îmana xwe bi qewl nas dikin. Mam Kemal her qewlek her qewlekî ji vanê tu daxwaz dikî musahbeteke li pêşiyê de ye. Bêguman, bêguman. Vêca wextê min û te ser û bin hemû saetek in. Heke her musahbeteke em bi rêz kin se wê saetê ew musahbet xelas nabe. Çaxê tu bixwazî qewlê kaniya mara ew ne qewlê kaniya mara ye. Qewlê Şîxadî Şêxê Şara ye. Ez karim sebeqeke tenê ji wî qewlî bi xêra Şîxadî bi rêz kim da ê ev daxwazî kirî tê bigehê çi mana vî qewlî ye. Dibêje Şîxadî Şêxê Şara xudanê beryan û behra ev qewl dahir bûye ib 500 salî berî kenya mara. Ne kenya mara ye, kenya mara ye. Mar kenya. Û pirsek jê kir got tu çi kenyayî mana kenê xwe jî gotiya û li vê derê musahbeteke dirêj e carekê dikarî bernamekê bi tenê bi vî qewlî çêkî. Baş e Şêxê Xwedê qebûl bike xizmetê Xwedê ji te razî be. Em zanin wekî gotî şêweyê pîrozkirina cejna Xidir Îlyas li gorî herêmên ku Êzdî lê dijiyan gelek in, yanî şêweyê naveroka rê û rismê cejnê gelek in. Ji bo navê nakê me gotibû em ê gelekî xwe bernedine nava van çend ewkê girîng. Ez ma wisa çend pirsê piçûk şêxê xwe bikim û em ê dê bê hêdî hêdî bêne dawiya bernameyê. Şêxê min di herêma we de kîjan merivî kengî çend rojan roja rojî ji bo Xidir Elyas digirtin? Sêşemê, çarşemê, pêncşemê. Pêncşemê qelandok. Ji nava êzdiya kîjan qewm mecbûr e di rojiya bigirin û kîjan em bêjin çîna rojî digirtin? Ê wellahî hinaka malbatina, eşîrina, hinaka ji berekê ve digirtin. Û hinaka ê navê wî Xidir ba, navê wî Elyas ba digirtin. Û êd mutedeyên, ê çilegir, ma ê çilegir çê rojî digirê. Ez karim bêjim yanî xelkê ê karîba bigirin rojê Xidir Elyas û tiştekî dî jî te anî bîra min vir de. Hinek camêr hebûn her sê roj bi ser yek ve digirin. Her sê roj girtin bê fitar. Yani êvara berî paşîva xwe dixwar û rojî û dibû êvar nedifetirî û ma bi rojî roja nêvê û roja talî jî her sê roj dikirina yek û digirtin. Şêxê min di herêma we de çima yan ka hinekî jî behsa toka şor yan jî ji çi dibêjin ji pêxûn ji pêxûnê çê dikin ew qursê Pêxûnê pêxûnê ji berê cot çê dikin. Berê cot ê kevin ê mayî diqelandin û dibirina aşê dihêran û xwêl nêv dikirin û vê ca her malekê qeder hal bû, berê xelkî belengaz bû, heke çar heb garis tavîtine nêv, çar heb nok tavîtine nêv, çar heb nîsk tavîtine nêv, tiştê Xwedê qedandiba û pêxûn tanîn dihêran bû weke arê. Sankek a niha vê varê lazim e her maleke êzidî sankekê ji wê pêxûnê li bin buxçikê xwe yê berata bin xelatê xwe de li ser mêza xwe de deynê û bilanê weke yek bike rast bike û lê binêre sibehî binê çi tê ta çi nîşanê kevê tê. Ew camêra gotiya Xidilyas maleke bi tune jî bernadê heke lê nebirê. Ji xwe yekê pirs kir şêxê min got bila bê bîra temaşekarê me jî. A didwê belê. Ji bo yekê pirs kir belê. Belê kerem ka a. Ji bo yekê pirs kir bila min got bila bê bîra tahinek temaşevan û guhdarê me jî ku ev Ev merasima ku vêga te bas kirî qursê ku û ji bo bên de bidine ciwanên xwe tenê jî ji me re dide xwanêkirin ku ev cejna cejna me ye kevnar e ya ji bo mirasxwaza ye ji bo mirada ye wextê ku du ciwanê me bixwin dikarin hingê di xewnê xwe de vê evînda xwe an jî evîndara xwe bibînin Me ji camêrê weke we, ilimdarê weke we û lewma min got bila bê ber guhê hinek camêrên ku new nekine û xwezî me min zanibûna ka îro li Almanya çend kesa wekî te kerem kirî li ser testiya tepsiya xwe pêxûna xwe danîne pelora xwe çêkirine em bêjin rê û rismê cejnê hatine meşandin û xweziye ez bêjim xwezî mal û komelê me jî îro îşe di malê xwe de di malê komelê êzdiya de ev cejna pîroz bikirina û ne her kesî me di mala xwe de pîroz kirina. Belê şêxim kerem. Di nîşan li vê pêxûnê de ne. Li nîşanekê Sewkekê çêdike û mêwîjekê dikête nêv de ji pêxûnê û dimsê û doşavê û sewkekê weke nanekî piçkok û binê çend nefer çend zilam li vê malê de ne wê sewka a pêxûnê dikête kûzî her neferekî kûziyekî dêtê binê mêwîj bi dest kê ket dibêjin Siûd û behtina wê malê serî wî de. Xelatê malê bi serî wî de ne ê mêwîj kete perçê wî sewkê de. Şiklekî dî sewka çêdikin, şor çêdikin, qursê kiçkok çêdikin. Edine xorta û îşê bidine îro dinê. Bele. Edine xorta her xortek perçekî ji wê dixwe û avê ve naxwe û binê xewna xwe de av li kê dirê vexwar. Min dî gelek camêra got, gotin ku eceribandiya û sedî seda binê vî xortî vê keçê av li kê malê vexwar nesîbê wî li wê malê. Bele. Heçî divê bile biceribîne û heçî nexwaze jî kêfa wî ya. Her yek î kêfa xwe ya. Ema xewna îşê heçî miraqeke wî hebe, mirazekî wî hebe. Ê îşê xewnek dît, xewna wî ji gotina devê camê re 100%. A. Belê şêxê saet xweş xizmet qebûl bi destûra te be şêxê min ba me klîpekî bawermendê me bira xwişk û birayê me Elevî hene û ew jî ser vê bingehê li ser vê qursikê li ser vê evîndariyê zargotina xwe dibêjin ka ez bikaribim ji rejiya me bawer bikim em ê temaşevanê em karibin vê temaşe bikin. Mala wan nikarin Tişek bala min kişand, min dixwast ji min re bibêjî ka li ba we, li gundê we wextê tu li gund dibûyî we Xidir Nebî kengî çêdikir û we Xidir Elyas kengî çêdikir. Dikarî ji min re bibêjî wextê we Xidir Nebî çêdikir we çi dikir yanî îda wî, cejna wî, rojiyê wî û wextê ku we Xidir Elyas çêdikir we çi dikir? Xêra xwe dikaribî wan ji me re bibêjî. Nakî wê Kemal, ba me Xizir Nebî, rojiya Xizir, meha Subetê heftê duduyan, heftê duduyan kîzan roj sêsem e, mesela îsal dozdan de sêşem bû. Heftê duduyan gorî hesabê, gorî salnama me. Ha, gorî hesabê kewn, hesabê kewn, hesabê kurmancî, hesabê kewn, heftê duduyan tê yanî yekê de heta çardehan. Yê duduyan de kîzan sêşem ke hatiye ser wê sêşem wê sêşemê rojiyê digirin. Sêşem, çarşem, pênşem. Rojî roja îniyê her kes loqmê xwe çêdike. Her li ziyaretê, li bina dikin gundan. Çi loqme çi dike yanî? Ez ê bêjim ez derim ê. Êkî duruma wana êkî duruma wana baş e qurbanê qurbanê dikin. Mesela pezekî şerjê dikin. Çi bize? Ha yek durma xwe bine zî hindik zî kilora qetmer em dibinê qat qat ew zî kilora qetmer dikin. Êkî daha durma xwe ne baş e zî kilora normal dikin li gund cînaran bila dikin. Niha çi dikin? Qedexeyek bi saleke li tu dibêjî qurban yanî di vê roj di vê cejnê de û li wirê qurban serbir dikir yanî ser Ya qurban qurban heye êk durma wina baş e qurban dikirin. Heka zaten malekê zikî Xizir hatiye ser nîşana wî heye ser zaten navê qurbanê şiyecek e. Ema werkî din zî êk durma wina baş e giştî ne. Yani gunda yekî du du ya sê însanan ki sê malan ki qurban şerjê ke qurbana xwe dikin. Li cem me li gorî baweriya me êzdiyatiyê dibêjin gereke di cejna Xidirnebî de, cejna Xidirelyas de divê gereke xwîn neyê rijandin. Gereke hîç serjêkirin çênebe û heta nekî meriv li der û dora xwe hay ji giyanbere yanî gel hay ji rihelbere hebe ku meriv wan neyêşîne, meriv wan xwîn neke, meriv tu dere xwînê nerijîne. Lema min pirsî yanî. Ha te pirsê ji alê me zî niha em zarok bûne se zî me xwe dîyo. Erê, erê ma Xizir roja Xizir çi Xizir nebî erê roja Xizir a qurban çêdikirin. Ema tabî gund giştî çênedikir du sê malan, sê mal ya çar malan ya du malan çêdikir. Ema yê din zî bi goriya Xizir bo Xizir loqme dadigirtin. Kilor çêdikirin, kilora qetmer em dibîne ya qetmer bi rûna çêdikirin. Ê ki feqîr bi durma xwe neboşi kilora normal çêdikir li gund cînarê xwe bila dikir. Derî bi derî digeriya didek rastî yekî asê didek. Bo ku Ne mezin e mezin. Boy temaşevan jî Ha hawe hawe hawe. Nan e. Erê. Ew jî nan e hevîr de çêdikî. Nan e û em dikin ew ki nava sêlan de çêdikin. Em em kilor dibînê. Alê me divê re dibin kilor. Çi dixiste nava wî armanê wî nanî? Tişt nedikir. Tişt nedikir. Na awar ma na ha. Na ardê. Ki Xizir ez ê min ê ez ê aslan baş te werim. Roja Xizir ki sê rojan digirtin se ard hazir dikirin. Arvan min dibên em zî ard dibêne. Ard hazir dikirin dikirin xaniyekî mûm li vê dixistin mûm dişewitiya digotin Xizir ki hat ser ard de rêya xwe yan nîşana wî yan belli dike. Êvara îdê yan. Êvara înê herê êvara înê de yani rojê xelas dibî. Sibe de jawin wê ardê wê arvanê min dibin em wê ardê ve ev loxme çêdikirin. Bo Xizir. Loxme çêdikirin bila dikirin li gund. Eger şoq ser wî arvanê hebûna. Eger hebûna se mecbûr qurban dikirin o gaziyê însanê îlimdar dikirin, însanê yaşlı rû spî dikirin, digotin werin hele ser arvanê me çê ye. Ardê me çê Xizir hatiye filan nîşan heye me. Ama tabî wî derê bîsmîllah dikin dikişînin qet tiştek nakeve wî xanî. Ew xanî tebet nakevî. Mûmê vê dixinin derî xwe dikişînin diqefilin terin. Ew wê ji tu dike eger ke tiştek heye se gaziyê însanê Rûsî bidikin însanê zanî îlimdar dibin ku ava ba me ava Nîşana ser armanê me. Nîşan nîşan ser armanê me çi? Ew jî dibê Xizir hatiye, xêr hatiye silamet înşallah bi bereketê ve tê, înşallah bi saxiyê ve bi xêrê tê. Ew jî bo Xizir qurbanê kar şer jî dike. Xizir hatiye mala me. Ava warkî ye. Yek zî me çi dikir ne? Na î duruma xwe baş bû Kîzan cînarê xwe ki rebene feqîr e, tunetî ye, gazî dikirin rojê xwe digotin were rojê xwe mala me veke. Eger ki pîr hê dede heye se cem digirt. Di gunda dede heye se ki dede tune se însanan yê ki xandîvan bûn kitab dixandin ser elevîtiyê kitabê li ser elevîtiyê mesela Qumru dixandin, Fazîlet dixandin ve ya zî buyruk dixandin hev re neqil dikirin ser Xizir Xeber didan însanê îlimdar. Roja sisiyan zî gerek delikanlı ya kurek bî gerek ze qîz bî. Qîz bî cîwan yê de genç yê gencan ê ki nezewcine erê bêkar ark dikirine xaye dikirine nav hevkê nav hevîr di hevîra de ew dipatin dixwarin ew kusik dibene hem picik dibene ew picikana dixwarin Radibe radiket nav venel xwarin kanên ku dera wê vedixwin se înanc kî wê yalê ede ey li wê de hêlê bizew Yani kî kî xemûna xwe da kî dî ya zî kîzan ser kîzan gundî ve çû av vexwar ya zî kîzan malê de av vexwar a li wê derê zewcî yanê ba înancî kawazê bû qismetî çûnê qismetê wê çûye ey li wê derê bizewcî ba înanca gelek quwetli bû diçû wê derê yanê ew warkî bû îşte warkî zî xizir a bû xizir Nava Xizir Nebî de te got ji bo ji bo roja Îdê qurban me ew nebîst. Tabii a roja roja ew kê xiza xewrê roja îniyê qurban. Yek zî gazî dikirin însanan her kesî gazî kula were mala me bixwin digotin îro Xizir e bo Xizir hev ro cînaran. Kes mal li nav gund nedigeriya ma. Na na nav gund ew te dikir nav gund serê hindik Hindik gundan hewa dikirin. Yani li cem me klor hebû, pelor tune bû. Na pelor li ba me tune. Pelor tune bû. Yê me qawut, qawut jî tune, qawut jî tune. Yê me normal, ardê normal e. Yê dorxê însan. Neş, neş pêxûnê çê. Na, na, na pêxûn tune bû. Na, na alê me ke çi çêbîye se, ê ke dizanê hemû yan danikinê. Eva Xidir Nebî. Ha. Ca kerem ka Xidir Elyas te got kengî? Ha Xidir Elyas şeşê Mayîsê, meha pêncan. Belê. Meha gulan. Belê. Şeşê meha gulan e. Aslında Xıdır İlyas aleme min nedîbî yanî kes derve nere ew ew çê nake ama warkî din ev êkî çê dikin dizanim ba me xeber de hev re xeber de ha wele çi dikin belkî yek tiştekî çê dikin. Bêje kîjan herêma çê dikirin Xıdır İlyas? Xıdır İlyas derdikevin derve terin derve terin çolê. Kîjan pêşin kîjan herêma kîjan bajêra kîjan. Ya na kîjan radikin alê Toxatê alê Amasiyê alê Çorumê wan duran gelek dikin. Erê. Ew zî Erê. Xwarinê çê dikin. Erê. Derdikevin çolê Agir vêdixinin, ser de baz didin. Belê. Îd weke îdê. Belê. Kilaman distirin. Belê. Efendim helayê dikişînin. Belê. Lîstikana xwe dikin. Ya wê rê eğlence xwe çê dikin. Tên ew zî bo çi ye? Ew zî Xizir bi İlyas bi rê li hev in. Ew her du hatine arekê. Ser navê wana her duyan şeşê di gulanê de. Terin îde dibê ma jî dibên îda wana her yan her bo wana her yan dibê ma jî îdeke awe var be yani. Bele. Ama jî awe. Ev ev cejna Xidir Îlyas li cem we çênebû. Bo wê Xizir nabe Xidir Îlyas her di serê. Xizir Îlyas nabe Xidir Îlyas. Ev cejna li ba we çênedibû. Na na min nedîbû min nedîbû. Û te bihîstê di vê cejna Xidir Xidir Elyas de jî qurban dihate birîn, xwarina wan çi bû te bihîst? Na na xwarina wan war kî dinişe. Pîknîkê tenê pîknîkê çi çêlikê se. Belê seyrangehê. Çayê dibe, qahve dibe, nizam meyve Seyrangeh. xwe dibe. An tiştên war kî dibe yanê. Erê. War kî dibe qurban murban were min min nebîstibê ez na. Te li gorî zanîna vê yanî Elewîtiya xwe ez bêjim li gorî zanîna xwe te ev tişta ji me re gotin spas dikim. Kaxa Xatûn te got carekê ji mesela ku Kîrvêk Kazim got got di dema ku Xidir Nebî de ar datînin ser wî arî re jî zêdetir carna qursika çêdikin wextê ku ew qursik Xwê dikin didine didine ciwana û ciwan wê şevê di xew de bibînin ka nanê wan ku dibe. Te bi xwe got carekê ji min re got te got hikaya xwe bêje. Sê miştêriyê min di gundê Kazim de dihatin. Tê ne zewicî bûyî te ew qursik xwar. Jin birayê min re min got ke hat rojiya Xizir. Erê. Min ew qurçik Xêr kirinê me ew qurçika me xwar ema wê royê wê heta bi sibe avê venaxê. Erê. Wê xebrê de min dî ez çûm min av derê ke ez bûya min zû wê rê de çû. Erê. Wê derê de min av vexwar min ez sibe de rabûm got Jin bira xwe re min got, Wela ez ê herim yê mirê ema sê miştêrê min hene ku zana nizana bi qismetê min. Erê. İşte aynı yani. Û rast jî rast jî bû yani. Rast jî bû. Ev ev serê te. Ez ha yani ez. Bi xwe te de jiyayê û te dîtiye û te ew qursik piştî te ew qursik xwar û pişkê ev tişta xewna te hate cî û Xizir miradê te kir û tu gihîştî Kîrvê Kazim Û eva çend sala hûn zewcîne Kîrvê Kazim xêra xwe? Pênce û biskikê pênce pênce 52 sal e. 52 sala hûn hev re zewcîne. 52 sal e. Bila zewaca we hê dirêjtir be û emrê we dirêjtir be. Û Xidir Xidir Elyasê we jî pîroz be îro bi mana Xidir Nebî û Xidir Elyas ez hatime cejna we cejna we pîroz be û spas dikim malê ava. Ser çav. Ev du kesên ji Qizilbaşa em bêjin Eleviya û kirîvê me ne û wekî te û temaşevana guhdar kir rê û rismê Xidiryas li ba wanêka jî gelek pîroz e û gelek jî hatine meşandin û hê jî ew jî li ser bîr û baweriya xwe bi vê şeklê dimeşandin min tenê xwest vê mînakê bîne ber guhê temaşevan û guhdarên me ku koka me wekî me gotî min di bername min di gotinê bêjim li min di lêkolîneke xwe de jî gotiye em tev sêvê darekê ne em hêvî dikin em hebû dinê nêjînin Em hebû dinê gotî li gorî daxwaza dagirkera û zilimkara hebû dinê neyên bîr û baweriyê me gelekî ji hev dûr ketine û cûde bûne. Min ji bo wê mînakê anî şexê min dixwest bibe mînaka baş û bê xwendinkirin ji me re û em çiqas ji hev qetiya me jî bîr û baweriya Xidir Ilyas Di nava koka xwe de, di hişê xwe de, hişê me Kurdan gelek ciya de hîna û di nava gelek miletê Rojhilata Navîn her wisa Mezopotamyayê de jî bi wekî me destpêkê de jî gotî bi navê xwe û gorî bîr û baweriya xwe pîroz dikin. Ez li virê cejna xwişka Xatûn û kirîbê xwe Eryaşa Kazim Ayaşar jî pîroz dikim û saxî selametiya wan dixwazim. Belê şêxê min ê me wekî wer em werin ser civaka me di nav civaka me de jî. Wekî te kerem kirî gelek şêwên pîrozkirinê hene. Lê em hêdî hêdî têne dawiya bernama xwe. Lê tenê gotinekê bibêjim ez dibînim hinek temaşevan û guhdarên me yî rêzdar bi herfên tîpên erebî peyamên selavên an jî nizanim pirsin ez nikarim wanîka bixwînim xemgînim û bi lêborînê dixwazim ji ber ku em nikarin van peyama bixwînin an jî zelal bikin ji wan kesê ku vêga hatine vê bi van tîpê erebî ez bi xwe ne dere ne alîkarê wî me ku em yanî ez bi taybetî min destpêkê de gotiye Hêvî dikim, hêvî dikim di bernama min de, di di malpera min de heta ji we bê bi tîpê latînî binisînin kurmancî, kurdî û çi jê re bêjin bi zimanê zikmakî û bi li tîpê lapî latînî binisînin ji bo ku em hêdî hêdî vegerine ser koka xwe û em baweriya xwe qewîntir bikin. Şêxê min tu dixwazî em dixwarin selavên camê re hatiye em wan bixwînin an tu dixwazî sebeqeyek dû çend gotina ser vê klîpa me danî kirî kerem ke bibêje. Ez dixwazim silavekê ji mêvanê te re bişînim, mêvanê te te Elewî re bişînim û li qewlê me re jî ew derbasê dibin û em nasê dikin û dibêje wê rabê cêşê beramberî erşa Siltanê zî bi destê xwe ji binî diweşe teslîmî destê Xwedanê xofê kir textê Qizilbaşê. Textê Qizilbaşê Elewiya ye. Xulamê te me, belê. Ev Wextê tu bixwazî bernama xwe bi dawî bînî, ez ê dixwazim silavê xwe dubare bikim û bi sebeqeke bi tenê bi qewl em bernameyê bi dawî bînî. Kerem. Şêxê destûrê bide min nexwe ez ê jevalê me yê rejî niha lave bikim bila çend van çend peyamê ku bi tîpê latînî hatine berdine ser bernameyê ez jî karibim wanê ka ser sera û ser çava bixwînim û silavê wan bixwînim. Tasîn Şerîf dibê êvar baş ser çava keko. Er û er ser çava silav û rêz îda we pîroz be ya te jî kekê me spas ji bo peyama te. Mem Dogala weşana we xweş bi hêviya em hîn weşanê baştir bi hev re meşînin. Mem Dogala dîsa silav û rêz ji bo qedir bilind Kekê me Kemal Tolan ez jî bi hêviya biratiyê ji we dikim û silavê min ji we re hene. Dîsa Mehmet Dörtyama êvar baş silav û rêz serkeftin ji bo bernama we re dixwazim serkeftin ji bo me te we bira êja. Abdullah Polat êvar baş silav û rêz serkeftin ji we re dixwazim ser çawa ser sera ji me teva re. Leyla Çildergûşî sibas birêz xwişka hêja ji bo bernameyê te jî û ji bo peyamê te jî û saeta te jî xweş be. Her wisa kekê me Sibhî Nebo, şêxê me Sibhî Nebo, Îda Xidiryas û Xidir Nebîl we pîroz be, li te jî pîroz be şêxê, malbatê pîroz be, tên destê cidê te. Behcet Kurd xelmetkarê Êzdîxanê heya heyra Xidir Elyas û Xidir Nebî li we pîroz be, xizmet qebûl be. Şêx Melo Mamoste Kemal spas kekê min ê hêja xizmetkarê Êzdîxanê. Xilmet qebûl be nav nikarim bixwînim pêm destê cidê we ku ez navê we nikarim bixwînim eger hûn şêx bin pîr bin di nav bin ez lêborînê dixwazim. Îda we pîroz dikim. Sefyan Hawaş Xwedê xêra we û xizmeta we qebûl bike. Her wisa ya we jî û xêr û xizmetê we jî qebûl bin û cejnê we jî pîroz bin. Belê. Mehmet Ermîş dibê silav û rêz ji we re me jî silav û rêzê me jî jê re hene. Belê. Şêxê me Sibhî Nebo xilmeta we qebûl be û îda we pîroz be. Pirsek bi xêra Şîxadî çima nêçîr qedexe ye di vê mehê de? Aha dikarî ji mamoste şêxê me Şêx Melo dikarî bi kurtasî bersiva vê bide xêra xwe. Ez li pêşiya de silavê min Şêx Sibhî re hene û ez cejna wî jî pîrozî dikim û elhemdullah mala Xwedê ava derkete ji xestexanê nexweşxanê bû emeliyeke wî ya sivik jî bû bi silametî jê derket. Em wê jî dibêjin derbasbûn bê û ser Amîn. xêrê Şêxê bê. min çekî ji kerema xwe xwe bide ji para şêxê min amîn. Dihayê te qebûl xwe awza saet xweş. Hmm. Belê. Manek heye li vê derê de li Îdê de simata Îdê, nanê Îdê, xwanê Îdê naveke peyveke li ser zimanê milete dibêjin bê xûn, bê xûn. Ma niha te pirsek ji camêrekî kir te got hûn xûnê dirijînin, hûn berxa çê dikin, goşt dikelînin. Na, bê xûn. Simata vê îdê bê xûn. Li vir nêçîr berê nêçîr bû, berê heywanat ji însan zaftir bû, berê însanî çola bû, dera bû, gelek tişt hebûn, însan girêdayê erdê bû, girêdayê ziraet bû, girêdayê tebîetê bû. Ema Li vir de binê çawa li meha Nîsanê bokan naynin, ev miletê me li Xidilyas jî seydê nakin, lê em li vî wextî de heywan jî hirmeteke xwe heye, heywan jî ehmiyeke xwe heye, çaxê xwestin hino hino seyda heywan bigine qedera xwe, li vir de dest pê kirine û pê re derbas bûne. Gunehê barkirina xezala û pezê kûgî û pezê çolî û teyra û tibîla û hêka û xweqisandinê û zêdebûnê li dinyayê de edadiya wesêt pê heye lê em li bîranê di me de kesekî çoyî seydê û seyda heywanat kiribê xêrek jê nediya. Li vir de gunehek heye. Kesekî çênavê vî gunehî li xwe bar bike, ew qedaxa seydê heye, ne bes li vî wextî de, hema li vî wextî de dest pê kiriye. Wesêt pê hatiye gotin û îşela talî xêr bê û silavê me hene Xwedê bo re bê. Xizmet qebûl birêm, Xwedê ji te jî razî be. Spas dikim, hêvî dikim bersiva birê me Şêx Sepî jî hatibe, Şêx Sepî nebû hatibe dayîn. Belê Şêx min Şêx Malo tu kerem ke sebeqa xwe ya dawî gotina xwe ya dawî bibêje û ez jî pey te re em ê daxwaz bi bernameyê bikin. Kerem ke. Ew jî heriş qewlê emrekî de maya ma sebeqe gotibû li pêşiyê de em ê li dawiyê de dîsa sebeqê bi kar înin û silavê me hene û Xwedê bi we re bê û em jî dîdarên û muşahidê me idradî bê û dilê wan xweş bê. Dibêje Ez birme dîwana padşayê min ê rênas, li ber sekinîna heftî hezar qelenderî xas, kursiya siltanê zî sekiniye li ser, nûr ji kesk û sor û spî û zer, tevde ji lal û dir, alqût û mircan û reş libas, Min dît di çawîşî qedemguhar rawestan, hilêd reş li bejna wan, yek Xidir e, yek Elyas. Bi şaya wan digerê kas, kas ji qudretê dolî ji direke elmas, saqî siltanê zîd e dola baş, padşayê min ê rênas. Min li wê dîtin xweşî û şayî, def û şibab, şaz û mexnî, tembûr, exler û şaz, siltanê zî. Mirazê ma û hazir û guhdera bike û kesekî mirazxwaz. Û Siltanê zî Xidir û Elyas mirazê her kesekî mirazxwaz hasil bike û bike serdana wan serdana xêrê bê ji emûmê beşeriyê û dinyayê re û her kesekî guhdariya me kirî û silavê me hene û em duaçîne û ser sera û ser çavan. Xizmet qebûl Şêxem destê te paç dikim û xwedê û cemaeta hazir jî selav û rizê xwe pêşkêş dikin. Me bi taybetî basa naveroka şêweyê pîrozkirina cejnê nekir. Me çend mînak tenê dixwastin bidin û em ê li vê derê dawî bidine bernama xwe. Dîsa dibêjim dem û wextê we xweş be, selamet be. Xwedê sebrê bide wan kesê ku di erdhejê de zerar dîtine, Xwedê çûyinê wan, xesarê wan ê ka. Ava bike û miriyê wan ava bike û em spasdarê temaşevan û guhdarê xwe ne hêvî dikin bername me dîsa bi bi kêrî xilmeta êzdiyatiyê hat û em jî di xilmetê de amade bûn. Em ji we re dibêjin şeva mîna xwe ji Xwedê rehetiyê bide we heta careke dinê bimînin di nav xêr û xweşiyê de silav û rêz. Oh.